Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevan e, gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin. Ehlen ve sehlen. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleykum selam ve rahmetullah. Mesela çavan ehlen ve sehlen gelî temaşevana. Me de li tolê me li vê dirê amade ne. Xwa Zeynep ser çavara. Aleykum selam. Xwedê ji te razî bê. Mezina gelî temaşevana hevalê Feysal. Aleykum selam ser çavara. Hevalê Rûder gotiye TikTok ma herama an na. Ti tişta qenc û baş tê de bêjê xêr e. Ti tişta heram û guneh tê de bêjê heram e. Ew dimênê li ser te. Hevalê Necdet ser çavara hatiye. Hevalê Hüseyin Xwedê ji te razî bê. Hevalê Uzmen Baş e Xwedê ji te razî bê. Hevalê Sercan bila kerem kê. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Dayı neredesin? Ez ji Mêrdînê me, Mêrdînê. Hûn ji ku derê ne? Em Manisa. Ez ji Mêrdînê me, Manisa dirûnim. Ser çavar animize ku da Mêrdînê ne? Em Sêbînî ne. Ser çavar ehlen ve sehlen. Tişkûyî, ku dera Mêrdîn? Kerboranê Xelîla, Kerboran, bajarê Kerboranê Xelîla. Tu Xelîlî? Ha, ez Xelîlî me ya. Em jî esasê me em Deyvanî ne. Ser çavar ehlen ve sehlen. Belê. Ser çav nêşê. Êdî hûn Manîsa çi dikin? Em Manîsa em pazarcî ne. Ê de baş e ser xêrê 40 salan hatine vada. Maşallah baş e baş. Carna ez videoyê carna ez videoyê te dibînim. Baş e ser çavan ehlen ve sehlen. Valla tu xweş ê dikê. Ha tu xelkê yani tu didê riya rast. Bugün Berat Kandili mi? Belê belê. Ram nemêzê kurmanciyan piçikî kêm a. Na kurmanciya te zaf xweş û spihiya. Min got kurmanciya te zaf spihiya. Xwedê ji te razî bê. Em vada mezin bûne vêca em piçikî zêde nizanin na. Min got kurmanciya te zaf xweşik û spihiye. Yanî tu li wada mezin bûbê naxwe tu tam yanî kurmancî ji hal û çêtir hew çêdibê. Valla me vada mezin bûne ama işte me zimanê xwe bîr nekiriye. Baş e aferin. Ya her zimanek her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Divê ku em wan ayeta winda nekin û nehêlê werê ji bîr kirin. Em hemû zimanê. Her millet divê ku ewil zimanê xwe zanibê û êdî pişt re van zimanê din zanibin. Erê, erê. Hoca vêga ez ê tişkî ji te pirsim. Hey te hatiye. Kerem ka, bêje. Maaş mesela maaşê xwe min tistênin na bankê. Mesela min elhamdülillah maaş Deka goy elhamdülillah maaşê min tune ya. Ez maaş nastênim elhamdülillah maaşê min tune ya. Na na mesela ya. Erê. Maaşê xwe dibe maaş dibe bankê de bimênê guneha ye. Rast e. Ya ne maaş tenê pera ne mecbûrî bin mo perê xwe li bankê nerazênê. Mesela niha ez ê ji vê dê pera ji te re şînim. Dibe heke razênin jî gerek di cih de bikişênî. A heta mumkun perê xwe zû ji bankê bikişêne. Perê xwe zaf tê de nehêla. Lewra banka wa perê te ji xwe re dişixulênê. Li ser pişta te zengîn dibe. Yani didê faîza va. Ya her her işe haram pêk. Yani gereke perê me raza em ê ceh te kişênin ne lo? Min fêm kir. Heta mumkun be bikişênin. Lê niha mesele tê hewale kê bikî. Ez ê niha mesela hinek deynê te li min in ez ê perê te ji te re şiyênim. Bi banqê mecbûr ez ê bi banqe sikarim xwe bigihînime te. Tu li Manîsayî, ez vê dê Mêrdînê me, ez ê pera şêrim deqane di eynî saetê de bikişêna. Yanî zêde di wir de nehêlam. He, min fêm kir. Yanî bimênê ne xweş e. Erê. He. Xwedê ji te razî bê xalid. Yekî pirsiyet bê ma firçe yanî macûna dinane got min ho dinanê xwe firçe bike bi macûnê ma rojî dişkiya na belê rojî xira dibe lewra ew tama macûnê ew kefa wê tama wê îlah tu bikê nekê tiştek wê derbasî xwe rikê. Lê ku mo xwînê ji laşê xwe bidê tu herê textor tu xwînê ji destê xwe laşê xwe bidê ji bo tehlîla tu xwînê ji xwe bidê ew rojî xira nakê. Bu Mardin'de bizim hatta aynı ilçeden çıkıyor. Valla. Valla. Şey dar geçitte. Ara tişkî dibêje heye. De ka hevalê te Tirk e, hevalê te bi kurmancî nizanî? Na. Ya, Türk ya, e. Tamam. bilmiyorum, bilmiyorum. Türk, Türk. Em ê ka hûn karin kelîma şehadetê ji me re bêjin. Merhaba ji te re. Merhaba nasılsın? Nasılsın? İyi misin? Kelime-i şehadet. Allah razı olsun. Ez bêjim berev bêje. Senin hatırın için birkaç kelime de Türkçe ile konuşacağız. Sen Türksün. Elhamdülillah. Erzurumlu ama nizanî. Ha, nizani. Hala kelime-i şehadeti bize söyler misin ikiniz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Türkçe'ye de çevireyim. Ha, ha manavi muzanın manavi. Ha. Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Hani ji Allah pê ve tu ilahê heq nînin. Allah'tan başka hak ilah yoktur. Yani Allah'tan başka ilahlar çoktur. Sahte ilahlar, yani sahte kanun koyucular, yasa belirleyiciler, Allah'tan başka Allah'ın kanunlarını kabul etmeyip, Allah'ın kanunlarını kabul etmeyip, kendileri Allah'ın kanunlarına zıt kanun koyanlar çoktur. Bu sahte ilahlara la diyoruz. İlahlık sadece Allah'ın hakkıdır. Allah'tan başka hiç kimsenin emir ve yasaklarına boyun eğmiyoruz, itaat ve teslimiyet etmiyoruz. Manası budur. Ve Muhammed Allah'ın peygamberidir. Allah'tan ne getirmişse bize inanmamız gerekir. Rast e, kulu ve elçisidir. Ha. Em zanin ya elhamdülillah. Başa, aferin. Nabete çiye sercan nabete. Sercan. E? Min fêm nekir. Min got navê te Sercan e, ne biliyor Sercan? Erê erê. Baş e, ser çavara enim tamam. Hûn mêja xwe dikin, hûn roja xwe jî digirin. Xwedê ya valla em carna dikin carna nakin em bêjin em her roj dikin birra. Na wala her tim bikim. Mesela em Müslüman in divê got em niha jî em askeriyê ne. Em mê jî nekin xwe em ê çî dî bikin. Ê xalo em ê girin em askerin zanê. Erê. Em ê çine bavşîkê odê de. De baş de oxir beş were. Erê. De xwe meyzêne. De baş oxir beş ser çavara. Xwedê ji te razî be. Spas kir. Xwedê ji te razî be. Ez ê te takip bikim. Baş e ser çavara enim. Xwedê xêra xwe. Hadi xwe meyzêne. Kaç kişi takip ediyor? Tullahi ve berekat hevalê Ehmed gotiye ji midya tê barek silav ji we re lê dikim Xwedê ji we razî bê. Aleyküm selam ser çavan ehlen ve sehlen. Û van hevalê got ji me re diyarî şiyandina em vê mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl ke. Belê gelî temaşevane ka ez çirayê pêxim. Gelê temaşevan e gelê xwişk û birayên hêja yekî behsa însanekî bi rojî bê avê li devê xwe werdê rojî xira nabê. Yani heskê ji bo destmêjê bê heskê ne ji bo destmêjê bê. Te av li devê xwe werda rojî xira nabê. Erê bi xêra xwe parve bikin gelî van 120 temaşevanê me hema herêkê ji pênc hevalê xwe re rê bikin û car carna telîka xwe du cara li ser ekrana telefonê bidin ser hev. Dibê mam ho xwarinê tam bikê rojî dişkê an na? Vêga kebaniya ku xwarinê çêdikê biçê xwe da bê ma sewta kelêye çawa ya ew karê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çavar hatin, xêr hatin. Buyurun. Kebanî a ku xwarinê çêdike ew karê xwarinê tehm bike bila ne daqulpênê mesela wilo piçikî têxê devê xwe de kabê ma. Têş jê re tişt nabê. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Selamu Xêr hatî. berekatuhu. Ahlen ve sehlen. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Xwedê ji te razî be tu bi xêr hatî. Ehlen ve sehlen. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun? Vallahi iyiyim sağ olun. Sen nerelisin? İyi misin abi? Arap valla. Sen neresin abi? Aa, ana min Medineti Mardin. Ehlen Ana ve Kurdiyim. Ana Ahlen ana ve sehlen. Kurdiyim min Medineti Mardin. Ramazan Kerim ya Rab. Allah Ha, razı olsun. Ramazan öyle. Kerim. Ayne teskun? Ayne teskun el-an? Ayne teskun? أنا أسكن في اسطنبول. يا أهلا وسهلا من أين أي بلد؟ أنت من سوري أنت من سوري. أنا من سوريا نعم. نعم. أي بلد السوري؟ أي بلد السوري؟ في الشام في الشام. أنت في الشام. ما في الشام. مهنتك؟ أي شيء مهنتي تشتغل؟ تليفونات الكترون الكترون. تليفون. يا أهلا وسهلا يا أهلا وسهلا. أهلا وسهلا بك. شرفنا بك. وأنت معنا مهنتك شيخ. الله يرضى عنك ادعو لنا. الله يرضى عنا يا رب جميعا. عن أمة الإسلام آمين. يا رب. اللهم آمين. آمين. تشرفنا بك يا شيخ. وأنا أيضا تشرفت بلقائك وكن في أمان الله ونرجو الدعاء والسلام اللهم عليكم آمين. ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. عليكم يا السلام. مان الله. يا أهلا وسهلا. يا مان. Gelî temaşevana. Kal pirsê we mêzênim. Hevalê Kapı Kule. Kapı Kule. Kaptanê Kapı Kuleyê. Min fêm nekin, min pirsa te fêm nekin. Ev hevalê Serhat vê mayê ku korona vê ma karê rojî bigirê an ne. Ya ew bi xwe zanî. Heger pê bêşê roxişiya wî giran vê bila negirên. Xwe Zeynep min fêm nekir. Tu behsa tiştekî dikê min fêm nekir wela. Kurdistan. Ser çavar aleyküm selam. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Çawan başın. Başın galat çani. Wala başın. Xwedê ji we razî bê. Hûn ji ku derê ne? Em ji Batmanê ne. Ser çavar ahlen ve sehlen. Ser çav ne şehecî. Erê ez jî ji Mêrdînê me Kerboranê Xelîla. Bajarê Kerboran Xelîla. Xwedê ji we razî bê. Vallahi nefsa. Belê. Belê ez mala me. Baş. Av ne Erê wala. Ne birojiya. Na. Xuyaya keyfa wî li ciha, madê wî li ciha. والله عجيب روجي ما نعيفا من يا Wa. Ê naxul qusurê Afrîka. Min got Hacı em rojîn em berdkanê ne jî dilê me çet tişta. Vêga Xwedê Teala qebûl bike. Zêdetir nabe hacî xêra vî rojê zêdetir nabe. Em nava dikanê ne. Belê belê xêr e wela. Erê wela. Aferin lê demezin zamanê xwe bi PUBG mapçi ya derbas nekin. Telefona destê we dê bi oyîn moyîna li îştoka nelîzin. Hacı em PUBG jî dilîzin. Em Na, na. xwe jî digirin, dimêja xwe jî dikin, dikana Ya, xwe jî limêj digirin. bikin. Aferin limêj bikin. Rojî bigirin. Kur'anê bixwînin û di internetê de li tişta qenc û baş temaşe bikin. Zamanê xwe xortaniya xwe bi wa li îştok û meyîştoka derbas nekin. Deka kerem kir pirsê wiha bin. Hevalê dewran te pirsek kiriye min negin. Heval rêkan. Baş xwe mere Hecî. Emanetê Xwedê. Xwedê ji razî ma pirsê we nînin. Wala pirsê me Dünya gayib ya Hecî. Ne vaye te xwe PUBG de winda kiriye Xwedê ji te razî. Baş telefonê lezim Hecî işekî min hebû. Hecî Bitcoin haram e. Hacı Bitcoin haram e Bitcoin. Ale ale harama. Haram e. Ne Hecî Ha. fa mala te ne helal e, ne haram e jî. Na na. Harama. Allah. Çok Öyle. haram e ya. Wala em dilêzin. Haram e tu dibêjin nelêzin. Bele bele mezena perekî weke qumarê ya. Ew jî perekî weke qumarê ya. Ew ji te re bêje wek faîzê ya. Ez tu nizanî ew pere destê kê de ye. Ma tu zanî destê kê de ye nexêr. Ne Destê Amerika da ye. Destê kesî de nîne Hecî. Ji xwe Nizanî. Ya welew destê kê de ana got tu şifra xwe winda bikê tu ji bîra bikê. Tu mirî û te şifra xwe ji kesî re negot. Kî wê? Ka misade bika. Ana tu mirî û te şifra xwe ji kesî re negot. Wa perê te, zarokê te, dêwbavê te, birayê te, pîreka te wê kar bin harin bistênin, wê ji kê bistênin? Çûn, ew pere çûn. Ya Hacı kevne telefona me şifra melêxin wî perê xwe perê me bikişînin ji xwe Ne re. şifra te nizanê, tu şifra xwe nizanê. Kes nizanê. Na ez qey dikim li ciyek. Ahmet Ya, bila be. Ahmet Yani heval. haka ew der winda bû. Belê. Ka min got kelîma şehadetê hûn karî ji me re bêjin kelîma şehadetê. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Mana wê çi ya? Manayê bêje rêkan. Ya çi bênamusî çi zanîtî ya. He? Ka ez ê bêjim zor e guhdarî bikin. Ez ê bêjim guhdarî bikin. Wê xwe bidinê da. Guhdarî Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye pêxemberê wî ye. Yani ji Allah pê ve em qanûn û nîzamê ti kesî dî qebûl nakin. Fêmû? Yani. Ê de baş e naxwe ser çavan hatin Xwedê xêra û qebûl kê. Rêber, kadeqekî xalo pirsekî belkî ji te hebe. Ew Ka were kiya? were. Evêga hevalekî gotiya ya êşa koronayê bi te re heye hevalê dewran Xwe Teala şîfayê selametî ji te re bişênê. Wextê got tê adiz bê tî rehesiz bê rojî negire yanî. Rast e qewet lazim e divê got tu têr qewetê bistênê. Got gava êşa ta giran bê negiran. Xalo. Belê. Deng tê deng. Belê, belê, deng İzin tê. nasıl bir Ê? Dibe hevalek dibe apoizm tiştekî çawa ye? Apoizm çi ye ka wê ji min re bêjin. Vallahi jî nizanim. Ê wextê got tişta got tu nizanî bê tu çima tu dipirsî? Ewil pirsa Apoizm zanî çi xalo? Apoizm bijî serok apo dibê. Nedena em Müslümanın ji qanûna Allah Teala pêva ji şopa ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala ji me re aniya em tu şopê din kîjan beşerî kîjan însanekî weke me zidî qanûna Xwedê zidî anayasa Xwedê rêk û şopeke din ji me re vekê beriya niha me got em qebûl nakin la ilahe illallah mane la ilahe illallah çi bû niha me got ji Allah pêva em ti îlaha qebûl nakin yani ji Allah pêva em qanûn û nîzam û sîstemê ti kesî dî qebûl nakin apoîzm bê kemaîlê kemalizm bê sosyalizm bê komünizm bê demokrasî bê hinduizm bê konfüçyizm bê ateizm bê çi qanûnê beşerî ku hebin zidî qanûna Allah Teala kî rêkê ji me re çêkê em wan rêya qebûl nakin em wan red û înkar dikin mana la ilahe illallah ew bû mana la ilahe illallah ma got çi ya ji şopa ji qanûna ku Allah Teala ji me re danî pê ve ji ti qanûn û sîstemê ti beşerî re em serî natewînin û teslîmiyetê jê re nakin. Qanûna me ev a, İslam. Fêm bû? Hate fêm êdî. Samet Halimi hendik şu an. Ne apoizm, ne kema, ne apoizm, ne kemalizm, ne komünizm, ne sosyalizm, ne layıklık, ne demokrasi, ne hinduizm, ne konfüçyizm, ne ateistî, ne ti tişt. İslam. Ji we gava İslam bû hakim, zulm û tadayî û neheqî li ti kesî nayê kirin, kes nikare zulmê li kesî bike, heqê ku Xwedê daye. Hemû însana ew heq wê bi cih bibe. Fêm bû? Fehm kir qabir. Erê. De baş e. Hecî Miro çend salî be rojî ji me re ferz e? Go însan balix bû, balix bû ferz e go rojî û li mêj bikê. Beriya balixbûnê jî mecbûr e dê bavê wî pê bidine kirin de qene bielmê. Hê di heft salî de zarok gere miho pê bidê li mêjkirin. Go bû deh 12 salî miho rojî pê bidê kirin ji bo go bielmê, bielmê. Lê go balix bû îdî mecbûr e bigirê. Balix bû. Balixbûnê de me bêjin 14 15 salî. Êdî li mêj wan ferz e li rojî jî. Ha. Mêrdînê ye. Pirsekî te ceyê xala. Ew heval bila xweşanî bike. Ew heval kî ye bila xweşanî me bike. Xwe veşêre. Çima xwe veşêre? Derkeve meydana mêra, derkeve meydanê. Xwe neke pişta dîwarê, derkeve meydanê. Mêr kurê mêra me jiyama. Na ya ke tu mêrî derkeve meydanê. Were meydana mêra. Were pişta dîwara da. Mêraniyê neka. Min nas neke çêtir e. Ya tu zanî wala hasil. İşe derket, işe çû. Erê. Tamam. E de baş e de bi xatirê wa. Nate Xwedê Hecî. Xwe baş birênî. Hecî min re dua ke bire bavê min bizewcîne min nazewcîne. Min got tamam baş e te zaf tiştekî xweş got. Guhê xwe bide min. Te zaf tiştekî baş got. Mesela tî çend salî ka bêjam? 22. Tu 22 salî bila niha bavê te li malê îsrahet kiribana û tu şixulî bana ev deh salê te bila tî şixulî bana te perê te perê xwe danî bana ser hev zamanê xwe zamanê xwe ne oyînê telefona da zamanê xwe ne oyîna derbas bika di înşaata de bişixula îş û kar bike perê xwe bêne ser hev tu xwe bizewicêna Gencî gencî wata Dikam vekirime dişxulim Hecî min nazewcîne. Mesela xortê weke ta divê ku du malbata xwedî bikin. Ku bişixulin şev û ro bişixula. Bi helalî ew jî. Zamanê xwe li ber zamanê te li ber sîporê, li ber televîzyonê, li ber PUBG, li ber oyîna derbas bibe eva tê wilo be. Ma heta hetayê bila bavê te bi devê te ve bike xwarinê. Tu ji xwe re bişixula. Bila îdî bavê te îstirahetê bike. Fêm bû? Xortê weke ta Ha bişixula li ber dikanê wilo dikan tenê bi di benîşt û di qaşika bi di topî topa ticaret çênabê. Tamam bi di cîpsiya. Tilbenda tilbenda zarok got milyonekê ji te re bêne dondurmekê bikirê cîpsîkê ji te bikirê. Tu bi di milyonê zaroka tu zengîn nabê. Here bişixula. Erê wala xebera te. Erê ez bavê xwe re dibêjim bavê min nat li ber dikanê be. Çi be ew e? Xwedê dişêne bi nisîbê me. Na na hara hara bişixula. Hara îşekî dî bike. Belê dayê bi xatirê wa. Ser çava xalo xwe baş bîne. Ahlen ve sahlen ser çava re. Tam rot girelo. Zamanê wa li çi derbas dibe? Heta derengê şevê yekê dua a li ser înternetê ne. Narabine li mêja sibehê heta saet deha dehê bi rojî wê dixew de bin. Êdî wê hene qehwê, wê hene gezmaxê, wê hene sîporê, wê hene futbolê, wê hene ber dizî filmîya û nizam vir û dera dî bi awaretî bi keçika re vir û dera dinê û 24 saete bi telefonê ve ew dibê ka bila êdî em perê me çêbin em zengîn bibin. Kerem kin. Buyurun. Hello. Buyurunuz. Hello. Hello çiya. Kerem ka. Bil Kurdî ew bi Tirkî ew bil Erebî. I am from. Ya ehlen ve sehlen. What? La haydi bi xatirê wa. Bil Kurdî, bil Tirkî ew bil Erebî. Ok. Okay. Haydi ya ehlen ve sehlen. Aha. Ne bi Erebî zanî, ne bi Kurdî zanî, ne bi Tirkî zanî. Ê ez jî wayê dîn zanim. Êna xwe oxir bê. Mesela zaro, kur, go kur balix bû şûnda xwedîkirina wî stû bavê wî ne ferz a. Keç, xwedîkirina keça heta mêr bikin stû bav de ferz a. Go keç mêr kir û şûnda îdî xwedîkirin stû mêrê wê de ferz a. Îslam dibêje ew keç heta li mala bavê xwe ye heya nezewicê bavê wê mecbûr e wê bizew wê xwedî bike. Go bav nebe birayê wê mecbûr in wê xwedî bikin. Go mêr kir û şûnda xwedîkirin stû mêrê wê de ya. Pîrek ti carî Pîrek li mala xwe rûnê û hinek wê xwedî bikin. Kerem ke bi xêr hatî. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Çaway baş î Seyda? Wey canê te sax be baş e Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî? Baş e Xwedê ji te razî be Seyda. Xulamiya te dikim. Estağfurullah. Tu ji ku de yî? Ez xelkê Şirnexê me Seyda. Wey ser çavara ehlen û sehlen. Seyda ez pirsiyar giştekim ya. Belê kerem ke pirsa xwe bike ser çava. Seyda min her vîdaka law çêkir yanî duygusal vîdaka spehî çêkir. Bila xêra te bît yan cê te bên di deqa yoruma bikin beğenîş bikin vîdeoya min a. Vîdeoya te ya çi ya? Vîdeoya te ya çi ya? Ya duygusal ya dînî. Na Ya na tiştê dînî ya wilo güzel. tiştê wilo ne baş in. Nexê duygusal çi ya? Yani ser çi ye behsa çi dikê? Bas ji min re bêje. Ser çi ye? Êkê pere nîne biçît bo xwe nanî bikirît bo Remezanê. He. Ez çim bo yê dikirim yanî duygusal vîdeoyeke spehî ye. Ha yani reklama li ser alîkariyê û şefqet û merhemetê dikê. Ha wilo bêje. Yani teşwîqê çê dike li ser alîkariyê mo alîkariya hevdû bikê, şefqetê û merhemetê li ser hevdû bikê, xizmeta hevdû bikê li ser wê bê. Tiştekî qenc e baş e aferim. Keçik meçik tê de nîne. Keçik tê de hene. Me got keçik tê de hene. Aferim keçik tê de tune bin baş e. Aferim carê vîdeoyê qenc çêka. Bila keçik meçik tê de tune bin. Na seyda. Min got bêje yayıncıyê xwe bila xêra te bila destekê bidin wê Baş e vîdeoya gelek min. baş vana. Mêzêne heger vîdeoya wî a qenc bê baş bê peyre ez jî ez ê lê mêzênim. Got qenc bê baş bê begen bikin. Ha. Ha. Arkadaşlar rica ederim çok güzel bir tane video yaptım. Sizden ricam sona kadar izleyin gelin. Erê erê bila bila baş bê. Erê wala. Tiştê qenc û baş çêke ha. Bi kurmancî çêke ne bi tirkî çêke. Bi kurmancî wa çêke bi tirkî çêneke kurmancî. Xweda em kirmancî jî çêdikin, tirkî jî çêdikin değişik. Tamam. Ê de baş e. Ka min got kelîma şehadetê dikare ji me re bêje kelîma şehadetê. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulallah. Erê eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulallah. Mana wê çi ya? Mana Mana wê. Ez şehadet dikim bo Xwedê. Mana Seyda. Belê. Ez şehadebûnê didim. Yani ez bawer dikim ku ji Allah bi tu îlahê heq nînin û dîsa şehadebûnê didim ku Muhammed Resulê wî ya. Fêm bû? Yani ji Allah pê ve îlahê heq nînin. Îlahê sixta, îlahê batil û pûç zehf in, lê heq yekî tenê Allah a. Yani ji Allah pê ve qanûn û nîzam û sîstemê ti kesê dî em qebûl nakin. Fêm bû? Aferin. Nahê dê oxir bêştir. Ser çavê min hatî. Seyda tu xelkê kî vey? Ez yê Mêrdînê me wela qusê nemizêne zû derbas bûn. Gelê temaşevan me taqîb kin, me bişopênin, taqîbatên me bikin, me bişopênin. Belê hevalê elim hevalê Ömer Keremka wera wera weşana zindî ser çava hevalê Ridwan wera weşana zindî hevalê Ridwan takîpçiyê te hezar çêne bibê tu nikarî werê me bi xêra xwe taqîb bikin me bişopênin. Belê kerem kin. Kerem kin. Kerem kin. Buyurun. Hevalê me Ömer ji Hezexê. Hevalê Ömer kerem ka. Selamu aleyküm Seyda. Kaçamayı baş Seyda. Can sabit çavay. Elhamdülillah. Em berhma Xudanî. İşte razı be. Ser çavan hati. Ahlen ve sahlen. Razı bî ne cevabı te. Seyda daha keyfa meşteret diyem. Allah işte razı be. Rahma Xudan devamı tam. Cumhur'a daha bika. Xudê Jima dake bir de İşte. dair rojigera bejî bir de bêna devê misk cem Xuda xewa we jî ibadet e malûme rojigir jî xêra we zaf e. İşte razı be. Ez jî dixwazim me re dahat bisêre. Allah işte razı be. Kate çizmere beje tiştekî bêje wan îstîfatekê ji xwe jê bistênin tê çizmere bêje. Şîretekê nasihatekê li me bika. Zor hadiseke Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem bêjim. Baş e. Bêjî men fetere saymen men fetere saymen kane lehu mislu ecru faali geyre ennehu la yenqusu min ecri saymin şey'en. Bêjî insanê insanekî rojîger fitrînî qasî xêra rojiya wî xêr jê re diçî piştî xêra yê rojîger jî kêm nabî. Bija malûme me bikariya qurta av jî Yani insanekî bi rojî bê mowî bifitrênê welew xurmekekê jî avekê jî bigê da bibe sebebê yani mowî bifitrênê bibe sebebê fitara wî mowî jî dibe şirîkê wê roj xêra rojiya wî û ji xêra rojiya wî jî tiştek kêm nabê. Newlo. Aynı olsa, hadis aynı olsa. Hadis da xweş tanî bîra me Xwedê xêra te qebûl ke. Yani ne lazim e îlah tu bibe malê tu şîvekê bidê de ha goştewerê tu wî bibe malê tu şîvekê bidê de wî bifitrîne û hê qençtira. Lê ew ji destê te nehat hema qedeha av bide destê wî, xurmekê bide destê wî bila bifitirê tu sebebiyatê lê bike înşallah tu jî dibê şirîkê xêra wê rojiya wî û ji xêra wî jî kêm nabê. Zaf tiştekî xweş e maşallah. Rehma Xwedê çiqas zaf e maşallah. Wala heya min ji azanê nîne gelek temaşevan e azan çend nizanim. Hem dengê malê hat. Cem me du dakika zaman Wa ez nizanim. Heya min jê nîne. Go ez tême ser weşana zindî tiştekî nayê bîra min. Ez weşana zindî da ez haya min ji tiştekî. Erê erê Erê, gelek temaşevan e. Ya te jî ser çavan hatî Xwedê xêra te qebûl ke. Xwedê ji te razî be. İnşallah em carna ez dixwazim em carna hev re biştexilin heqê Baş e, baş e. Sorî zehf derketin. Bir de jîgerê me gelekî vê xetayê dikin xwe tavêna avê bizanin xwe bavêna avê xwe noq kin bejî rojî dişkê gelekê xwe noq nekin. Erê rast e. Kirinê re bejî rojî dişkê. Belê. Av çi guh da îse îstemez. Rast e. Yani ji bo yekê ez xwazim îstêjiyê me yê rojîger tica xwe navê navê rojî min. Yani Erê ser vallahi. xwe dişin başka ama Beriya niha min got hevalê Ömer beriya niha camêrek li min geriya got ji me re dua bikin got ji temaşevanê xwe re di weşana zindî de canî yayînî de bêja got bila duana ji me re dua bikin û ji hemû kesê Mislimanê got kul û derd û kê derdê wan hene a bin derda de ne û kêmayî û noqsaniyê wan hene û nexweşiyê wan hene em ji wan re dua bikin Xwe Teala şîfayê selametiyê ji hemû wan re bişênê û Xwe Teala deriyê xêrê û deriyê ferehiyê li ser hemû wan înşallah vekê û tu jî bi xêra xwe dua bike û temaşevan jî hûn jî bi xêra xwe dua bikin. Xwedê Teala yeke dilê we bidî we, Xwedê Teala deyndarê me deynê we tez bidî we, nexweşiyê me şifa bikî, vê nexweşiyê na me rakî, huzûrê bikî arê me da. Belê. Amîn em bêjin. Mala te jî ava mil dê bavê te, diya min tam demê ezanê ye. Belê. Ê baş e. Şifarî Xweda xêra xwe me. Ser çavan re Xwedê ji te razî bê. Oxir bê ehlen ve sehlen. Belê. Ehlen ve sehlen. Seyda, Xweda ez bizanim dîje min re xeber bidin, ne değil mi? Ne. Ê Ez Seyda. Canan dîje em hev re xeber bidin Xweda ez kî. Ser çavan, ser çavan inşallah. Ama çi qate xweş. Yani Tamam. em hev re biştexilin baş e. Yani hem mo hev re biştexilî mo tiştê tî ser re nabişî. En azından mo tişt tişna bîra hev. Çünkü ilim Belê. yahfi Tamam. beyne isneyn yani beş Tamam. ilim. Tamam. Arada da hasıl. Haydi başla. Sedaymen Tamam, haydi oğul be tamam. Tamam. Lê manavê fêm nakin. Ya tu Kur'anê bixwînî tu manavê fêm nekî ji dîsa xêra wê heye. Lê tu manavê zanmî dî hê çêtir. Tamam gelî temaşevana. Gelî temaşevana xwe Teala roja me tev de qebûl bike inşallah. Û ve hindik maya ji fitara gundê Xelîla re hindik wext maya. Bimên di xêr xweşiyê de. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêra xwe me bişopênin me taqîb bikin.